Şehîd Ronahî Heval dizane 17 meha Hezîranê de şehîd Sema Yüce bîranîna xwe bû. Şehîd Sema li hember zext û zorên dijmin û li hember xeta îxanetê teslîmkarî qebûl nekir, agir berda bedena xwe Newrozê de di zîndanê de. Piştî wê şehîd neket lê di ew ê de misteşfê de bû. Hetanî meha Hezîranê 17 meha Hezîranê şehîd bû. Her wiha hevala Zîlan em dizanin 30 meha Hezîranê de şehîd Zîlan careke dinê ku dijmin dixwast seroketî hedef bigire hewldana ku yanî qetilkirina yên şehîdxistina seroketî li Şamê vala derket. Şehîd Zîlan jî ti cara hîn Rêber Apo nedîbû, tenê fikr û felsefa Rêber Apo nas kiribû. Tena serê xwe jî dare mektuba xwe jî yazî dike û dare xwe ciyekî eskerî de mexberekê de di kombûna eskerê dijmin de xwe diteqîne. Helwestên jin ku di vê meha Hezîranê de derketî jinên bi vê astê ku seroketî dibêje em şagirtên Zîlanan in, ji bo vê jî dijmin jî ne tesaduf ku vê mehê dike hedef û qetilama jin pêk tîne. Par 2020, 23 meha Hezîranê me giştiyan em şahidê vê bûyerê bûn ku di bin himayeta qaşo ku dewleta Rûsye vê herêmê diparêze ye, bi teyarê dijmin bi teyarê xwe hatin maleke sivîl, kesên ku tê de xebat dikirin jinên xebatkar, jinên rêveber hedef girtin, gihîştin asta şehadetê. Va bûyerê ku tê kirin ne wijdan qebûl dike, ne însaniyet qebûl dike, ne jî exlaq qebûl dike û ne jî şerîet qebûl dike. Em gerek bizanibin armanca dijmin ji vê qetilamê çi ye û em ê gereke çi bikine. Îro salek derbas bû li ser şehîdên me Xelîl Cîra. Berî ku hîn sal temam bibe careke din li Bakur dîsa jinên pêşeng hedef têne girtin. Careke din bi destê faşîzman Parlamentera HDP Deniz Poyraz di hindir navenda xwe de di hindir qaşo parlamenter e, qaşo HDP partiya ke mu'teref e, bi parastin e, di ber çavê polîsa re faşîzm derbas dibe bi sîleh di hindir de heval Deniz şehîd dixîne û derdikeve. Ev giştî ji me re bêrê dike ku ji bo dijmin ne pîvan hene ne qanûn hene, tenê hedefeke tenê hê ew jî têkbirina vê şoreşê ye, şoreşa azadiyê. Û ji ber ku şoreşa azadiyê jî di pêşengtiya jin de ye, şexsiyeta jin, îrada jin, qadên parastinê de û li kêlek wê tevahî qadên jiyanê de, qada siyasî bigire, qada civakî bigire, qada aborî bigire, qada tenduristî bigire, li ber çav e şoreşa me. Ku ew qasa salên me 8-9 salên şoreşa me bûn ê Rojava di jinê xatê de îsbat kir, jinê pêşengtî kir. Îro wek bajarê Kobanî tîmsala jin ne ji bo şê hatî danîne ji ber ku berxwedaniyekî bê hempa ji halî jin de hat kirin li hember DAIŞ. Em niha li dekê li ser xeta fikr û felsefa Rêber Apo li ser felsefa netewa demokratîk em bûne xwedî proje, em bûne xwedî rêveberî ye, em bûne xwedî helwest e, xwedî parastin e, xwedî artêş e.